Belê temaşevanê nêja tiştê ku di encamên hilbijartina heftê Hezîranê de li Tirkiyeyê derkete holê ew e ku yek partî bi serê xwe nikare hikûmetê çêbike. Ji ber ku partiya herî zêde deng birine dîsa akp ye ku partiya desthilatdar bû û wê 40.86% dengan birine û ev rêje jî têrî avakirina hikûmetê nake. Çi dibe di vê rewşê de? Divê hikûmeteke hevpeymanî ango koalîsyon were avakirin û ji bo vê yekê jî niha li ser sê formulan tê axaftin. Beriya ku em derbasî wan formulan bibin, ez dixwazim balê bikişînim ser daxuyaniya Davutoglu piştî civîna li gel birêvebirên akp û Serokkomar Erdogan diyar kir ku ew ê ji bo hevpeymaniyê li deriyê hemû partiyan bidin. Kiliçdaroglu jî serokê CHP'ê dibêje madem xelkê deng daye hemû partiyan, ev tê wateya ku xelk dixwaze hikûmeteke hevpeymanî were avakirin û ew ê jî guh bidin vê daxwazê. Niha ji bo avakirina hikûmetên koalîsyonê sê senaryo hene. Bijardeya yekem hikûmeta hevpeymanî ye ku ev jî hikûmeteke berfereh ku ev jî ji akp, CHP, HDP û MHP bi hev re pêk tê li ser wê bijardeyê tê sekinandin lê ne bijardeyeke zêde xurt e. Kesek îhtîmalê nade wê yekê ku her çar partî bi hev re hikûmeteke wiha li dar bixin. Bijardeya duyem ew e ku hikûmeteke hikûmetek pirranî were avakirin ew jî ew e ku akp hikûmetê li gel CHP çêbike û ji partiyên dinê jî piştgiriyê bixwaze yan jî akp hikûmetê li gel MHP çêbike û ji partiyên dinê ji bo çêkirina hikûmeteke hevpeymanî piştgiriyê bixwaze. Hikûmeta pirranî divê bi wî avahî bi wî awahî li Tirkiyê were çêkirin. Bijardeya din ew e ku akp li derve bimîne, CHP, HDP û MHP bi hev re hikûmetekê çê bikin. Behsa wê bijardeyê jî tê kirin. Weke me got serokên du partiyan heta niha daxuyanî dane û gotine em ê li deriyê partiyan bidin ji bo ku em bikaribin hikûmeteke koalîsyonê çê bikin. Hikûmeta kêmîne jî eger were avakirin yanî eger akp çê bike û ji MHP'ê piştgiriyê bixwaze weke ku me got divê akp bi tena serê xwe biryarê bide hikûmetê çêbike û dengên ku jê re pêwîst in ji bo wê hikûmetê ji MHP'ê bixwaze yan jî li gel CHP'ê bike vî karî û dengên pêwîst ji CHP'ê wergire yan jî piştgiriyê ji HDP'ê bixwaze ku niha her du alî vê yekê red dikin. HDP jî dibêje ez li gel AKP'ê koalîsyonê çênakim û akp jî weke ku HDP bijardeya dawî dibîne di çêkirina koalîsyonekê de. Me got bijardeya din ew e ku CHP yanî Partiya Komarî ya Gel, HDP bi hevdû re hikûmetê çêbikin û ji MHP'ê piştgiriyê bixwazin. MHP ji derve de piştgiriya wan bike. Ev jî zêde ji aliyê gelek kesan ve baş nayê dîtin ji ber ku HDP û MHP di nava koalîsyonekê de dibe ku aloziyê ji bo Tirkiyê zêdetir bikin. Bijardeya din jî ku CHP û MHP li gel hevdu hikûmetekê çêbikin, dengên pêwîst ji bo wan ji derve ji HDP'ê werin. Lê heta niha yek ji van bijardeyan jî nehatiye piştrastkirin ji ber ku me got hîna wê partî ji bo vê yekê kar bikin, wê biçin bi serokê partiyê dinê re, bi endamên partiyên dinê re rûnin li ser van bijardeyan gotûbêjan bikin.